Ev berhemên li ser dîwaran yên Danielle Sîwakirin bi navê Em Babûkalên Xwe Ne, wêneya Amerîkiyên resen tîne navçeya hunerî ya navenda bajarê Denver. Ev e bîrokeya jineka genc ya xwecihî ye ku li wêneyê pêşîna xwe dinêre, bi hîviya wê yekê ku bo nifşên dahatî bête veguhastin. Xanima Sîwakir hemwelatiya Lakota ji êla Standing Rock Sioux ye li wîlayeta Dakota ya Bakur. Li bazarê navendiyê Denver wêneyên li ser dîwaran ku dibêjin em hêj li vir in û mayne beşek ji kelepûr û sîmayên resen ku wê nas dikirin kêşan e. Em hin jî li vir în û dikarîn cil û bergên xwe yên resen li xwe bikeyn, xwe li ser skateboardê pilavêjîn, kulavê beyzbolê li serê xwe bikeyn, pêlavên çermî bikeyn pê xwe. Em berdewam di vê duriyanê û cîhanê de dijîn. Hunerên xanima Sîwakir beşek in ji nimayişên di mozexaneya bi navê Dualty li Colorado ku balê dikişîne ser mirovên xwecihî di heman demî de Emrîkî ne. Xelk gelek pisyaran sebaret xetên ser rûmetên wan û xetên rengîn dikin. Ev jî bi şêweyekî nûneratiya evan geştan diket ku xelkê resen di serdemê kolonîzmê de derbas bûne. Heta îro jî em di gelek evraz û nişîvan de di jiyana xwe de derbas dibin. Berhema lê min tiştek heye bêjim behsa gelek civakên xwecihî yên bêdeng dikir. Ev e bi rastî îlhambexiş bû di vê bîrokeya sensorkirî û bêdengkirina xelkê resen di dîrokê de, heta niha jî di mîdyayê de, siyasetê û rêkxistinan û civakê de, tu dikarî bibînî ku wan divê dengê wa bê bîstin. Xanima Sîwakir dibêjit hunermendên resen harîkariya civakê dikin da fîdakariyên bab û kalên xwe bi bîr bînin. Em hin jî li vir in ji ber tiştên wan kirîne û yên tê de derbas bûne û em ji bîr nakeyn. Ji ber vê yekê em wekî gelê xwecihî bîra xwe bînîn û hewl bideyn pêş ve bibeyn û şînpêkên wan bo nifşên li pêş me bi cih bêlîn. Nimayişgeha hunermendên resen heta 14 Gulanê wê berdewam be. Raporta Scott Stearns, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.